jî du kesan giyanê xwe ji dest da, dîsan 27 kesên din jî birîndar bûne. Bi vê yekê jî berar digel cejna Remezana derbas bûy, bûyerên trafîkî kêmtir bûyne lê jimara qurbaniyên van bûyeran ber bi zêdebûnê çûye. Belê Kajîn piştî derbasbûna pênc rojan li ser xendiqîna sinêlekî di nava ava zêda nahiya Şêlazê duhî termê vî sinêley ji aliyê welatî û dîsan tîmên niqumevaniyê li nahiya Şêlazê hat derêxistin. Kajîn ev sinêley ji dibe 29emîn kes ku li sinûrê sertaserê parêzgeha Duhokê destpêka îsal û heya niha bi sedema xendiqînê giyanê xwe ji dest daye. Kajîn biryara îro demjimêr 10ê spêdê Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê jî amara rojanên cejna Qurbanê rabigihînît û her îro biryara demjimêr 11 spêdê li Senterê Dilê Nexweşxana Azadî li Parêzgeha Duhokê biryara roja cîhaniya nexweşiya dilî jî bi hin çalakiyan bête saxkirin. Her îro biryara demjimêr 11 spêdê jî li Çiyayê Zawal bajarê Duhokê biryara filmê Reşebayê derhêner û sînemakarê bajarê Duhokê Hisên Hesen bi beşdariya stafê filmî û dîsan Rêveberê Giştiyê Rewşenbîrî û Hunerî li Parêzgeha Duhokê bihête ragihandin. Belê Kajîn ev bûn zanyariyên me li Duhokê. Belê spas bo peyamnêra me Qudret Mehmûd ku ji Duhokê digel me dawî em biçin cem peyamnêra xwe li Silêmaniyê Şakar Nûrî digel me de Şakar spêde baş Şakar Silêmanî Silêmanî benavbangê be reşa.